Belê temaşevanên hêja li ser mijara girtiyên siyasî yên di zindanên PYD'ê de em ê biçin Qamişlo li gel endamê Ofîsa Yasayî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Ridwan Seydo. Mamoste dema te baş be. Baş. Mamoste, wekû di raportê me de hat herwiha di nûçeyê me de rewşa girtiyên we di zindanên PYD'ê de xirab dibe. Eger tu zanyariyên bêhtir bide me rewşa wan niha çi ye û hûn ê çi bikin ji bo wan? Bi rastî ev Elo. Belê mamoste dengê te baş digihê. Ev tiştê dibir ser destê PYD'ê tişkî ne rawa ye. Van kesa van têkoşera Mihemed Smaîl û hevalî wî çar heyv bûne di zindana de nibê sûc. Sûcê wan çûbû pêşwaziya cenazê pakrewanekî ê şerê terorê dikir. Rewşa wan rov ro ne baş dibe. Ev ya tişkî gelkî xerab e. Li gor eqda wan îctîmaî a PYD dibêje ev eqda îctîmaî ino mafê mirova, peymanê mafê mirova beşek in ji eqda wan îctîmaî. Bi rastî em dibînin ino mafê mirova tê pêlkirin. Baş e mamoste yanî li gorî agahiyên li ber destê we ji ber çi rewşa wan roj bi roj xirabtir dibe? Ya dibê ji dawiya dawî evana zindan in. Ev kesana bê sûc hatine girtin. Rewşa wan xerab e, xweşik nayên dermankirin, tiştê tundurustirî ji wan re pêşkêş nabe. Fe wek me got dawiya wê ino ev di zindanê de ne, bê sûc hatine girtin, halak nefsî bandora wê gelkî li wan heye. Baş mamoste di axaftinê xwe te got ev binpêkirineke ji yasayê navdewletî re baş e hûn wekû ofîsa yasayî ya ENKS'ê ji bo serbestberdana van girtiyan hûn ê çi hewla bikin we çi daniye pêşiya xwe? Em li dezgeha yasayî em raporta em radikin ji rêxistinê ê navdewletî ê mafê mirova çi Human Rights Watch be, Munezemet El-Efwe Duweliye be, em dibêjin ev girtinana çê dibin tişkî ne rawa ye û em bi hêvî hêviyê ji wan dikin gi tedexul bikin û zextê li PYD bikin gi van girtiyê me berdin. Baş e di wan raportê ku hûn radestî rêxistinên navdewletî dikin mîna rêxistina Human Rights Watch, hûn di wan raporta de daxwaza çi dikin û gelo ev rêxistin bersiva we dide? Em dibêjin mafê mirova li Kurdistana Rojava, Kurdistana Sûriya hatî pêrkirin, rewşa mafê mirova gelkî xerab e. Em dibêjin ino tedexul bikin, van girtiya berdin, zextê li wan bikin, PYD giryarê xwe ji van giryarê xwe ji van siyasetê xwe nî çewt vegerin. Baş e mamoste, hûn wekû ENKS'ê jî ez dixwazim vê pirsê ji we bikim, çalakiyê we di rojên bê de çi ne ji bo girtiyên we? Dubare bike deng xweş nehat. Çalakiyên we ji bo serbestberdana van girtiyên we hûn wekû ENKS'ê di rojên bê de çi ne? ENKS'ê çalakiya wê bi çalakiyê wê berdewam in, çalakiyê wê rawan e. Ev haya nîdalek aştiyane dikin ji bo girtî û çi li riwê Giryarê ê PYD ê çew disekine. Wê çalakiyê ê Encûmena Niştimanî Kurdî wê berdewam be di vî warî de. Heta ev kes bên berdan, heta ev giryarê ê çewt bê sekinandin. Baş e mamoste hûn raporta amade dikin, hûn radestî rêxistinên navdewletî dikin. Baş e hejmara dawî ya girtiyên we çend in, hejmara kesên windayî çi we ta niha çi belge kiriye, hejmar çend e? Hejmarê ê girtiya ê di nav destê me de zêdeyî 40 kesî ê girtî ne hinek wendayî ne. Elo. Belê mamoste. Wesifandina vana girtî ne di zindanê PYD de ne û hinek hene jî nexuya ne, wendayî ne, xwe lê nakin xwedî wek mamoste Behzad Dorsin û hevalê wî. Belê, spas ji bo Ridwan Seydo, endamê Ofîsa Yasayî ya ENKS'ê ji Qamişlo tu li gel me bû.